E. Berxwedana Îslamî û rastiya wê ya êrîşê, Şerê dema feodal a Çîna Navîn. Lêkolînkirina rastiya di bin navê Îslamê de tê nîşandan herî kêm bi qasî yên di bin navê kapîtalîzmê de têne meşandin girîng in. Ne bi tenê ji bo dîroka şaristaniya Rojhilata Navîn, ji bo rast xwendin û nivîsandina dîroka gerdûnî jî hewcedarî bi xebatên bi vî rengî hene. Çawa ku serdema navîn a Îslamê nebe cîhana diyardeyan a jê re kapîtalîzm tê gotin û pêkhatina modernîteya wê ya weke hewcedariyeke diyalektekî pêk nayê, her du serdem û diyarde jî rast neyên analîzkirin wê jiyaneke civakî ya manedar di roja me ya îro de jî nikaribe dewam bike. Eger Îslam hê jî girîngiya xwe ya aktuel diparêze, ev yek ji cewherê wê yê diyalektîk e. Navê Îslamê gelekî tê bilêvkirin, lê ji rêzeke fenomenên cewherê wan nayê fêmkirin pêk tê. Hîç nehatiye binavkirin û nasandin. Belkî jî komeke fenomenan a ew çend şîlo û tevlîhev e, îmkan nîne were binavkirin û nasandin. Heta çiqas û kîjan rastiyê nîşan dide hîç nayê guftûgokirin. Ji bo wê rojî tê girtin, nimêj tê kirin, zekat tê dayîn, selewat têne kişandin, şer tê kirin lê ew bi xwe bi temamî bûye muammeyek nayê zanîn. Pirsa ku divê bê pirsîn ev e, wê wextê çima ev çend di rojevê de tê girtin? Li Rojhilata Navîn Îslamê çi çareser kir? Gelo sîstemeke hûnandiye ya ku pirsgirêkan çareser dike yan jî pirsgirêkan diafirîne? Ji bingehê madî ve divê çi bê fêmkirin? Dewlet e yan jî cemaet e? Di warê ekonomîk, civakî û siyasî de mane û berdêla wê çi ye? Têgîna fethê ya Îslamê amûrê çi ye? Pirsgirêkên bi vî rengî mirov dikare gelekî zêde bike û hewce ne. Ji ber ku koma fenomenan a jê re cîhana Îslamî tê gotin, bi qasî ku nikare xwe bide nasîn û ji hev derxîne di nava eczê de ye û dewamkirina wê bi jiyaneke dirize bi întiharên rojane dimeşe yan jî nameşe. Bi qasî çanda manewî ya vê fenomenê, çanda wê ya manewî jî wenda ye, naverok û sînorekî xwe yê diyar nîne û komeke alavên belavbûyî û pûç tîne bîra mirov. Ya rast ew e ku divê mirov an vî navî hîç bi kar neyne yan jî eger ev mumkun nebe divê mirov serê wê, sînorê wê, rêyên pirs û çareseriyê ber bi sîstemeke diyar ve bibe. Şaristaniya Rojava baş dizane çi dike û pêngava xwe ya global dewam dike. Çiqas pirsgirêkên derkevin pêşiya wê û ji ber binyeya sîstemê çiqasî di krîz û pêxîrtengiyan re derbas bibe ji bo ji heqê wan bê der bi çanda madî û manewî xwe gurç û pêç kiriye. Rastiyek e ku li Rojhilata Navîn koma fenomenên îslamî wê tengav dike. Ez bi tenê behsa tengasiyên Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê nakim. Bi tevahî şaristaniya Ewropayê ji 200 salî ve li hemberî Rojhilata Navîn a Îslamî ya weke pirsgirêka şerqê bi nav dike, tengav û pêxîrteng dibe. Lê belê zirara wê ya herî mezin hilweşîn û çaresernebûn li cîhana jê re Îslam tê gotin dibe. Rewş bi vî awayî nikare dewam bike û ev rewş bi awayekî di çavê dinyayê gişî re biçe eşkere bûye derketiye holê. Bê guman çareserî bi qasî analîzkirina zîhniyeta fenomena li hemberî me ew qasî jî bi jinûveavakirina wê pêk tê. Wexta ku Îslam tê gotin, navê Muhemed û Allah weke du navên girîng ên ji hev cihê nabin têne cem hev. Ji bo gelên Rojhilata Navîn ti koma gotinan a duberî ev çend cihekî heyatî negirtiye. Di rêya van her du navan de şerên xeternak hatine kirin û ew qasî jî gulokeke hezkirinê hatiye çêkirin. Pir zehmet e ku mirov komeke din a gotinan a duberî ya ku weke vê dijberiyan di hinavê xwe de radigire bibîne. Pirsa bingehîn a divê bê kirin ev e, Ev çima wisa ye? Ya rastî em vê dualîteyê bi serwextî dibînin û nîşan didin. Ez bi awayekî ji xwe razî dikarim bibêjim ku bersiv neyînî ye. Eger neyînî nebûya, li Rojhilata Navîn dîrok û aktualîte ev çend bêrehm nedibûn, rewş asê nedikirin û bi vî awayî pêk nedihatin. Ya ez dixwazim li vir bikim pêşdebirina şemaya maneyê ye. Yên eleqeya wan ji vê mijarê re heye dikarin ji vê şemayê sûdê bigirin. Hemin Muhammed di çarçoveya dînên Brahîmî de fenomenek e. Lê jiyan û gotina wî bi qas ya Brahîm, Mûsa, Îsa û pêxemberên din şîlo nîne. Agahiyên di derbarê wî de berçavtir in. Qet nebe mirov dikare diyarde û bûyerên jiyana wî bi piranî bi awayekî berçav bişopîne. Lê divê em xwe nexapînin ku ev pozîsyon nayê wê maneyê ku wê mijara me xweş zelal bike. Belkî jî zêdetir rê li ber tevlîheviyê veke. Ya berçav her tim weke ku yeqîn tê kirin berçav nîne. Muhammed berçavekî ne li ber çav e. Divê em bibin xwediyê helwestekê ku nakokiya ev têgîn îfade dike timî di bîra me de be. Bi qasî xuya dike yan jî berçav e, Muhammed ji qebîleya Haşimî eşîra Qureyş e. Ji malbateke giregir û eşrafên li pêş ê Mekkeyê ye. Malbata wî bi bazirganiyê re mijûl dibe. Ew kurek e ku ji Abdullah û Amîneyê çêbûye. Bav û diya wî bi xwe xizan bûne. Tê gotin Muhammed hê di zaroktiya xwe de hin mucîzeyan nîşan dide. Di çanda Rojhilata Navîn de vegotinên bi vî rengî heta bi Sargon diçin û di derketina her kesayeteke girîng de van mucîzeyan yan jî harîqeyan bi wan vedikin. Belkî jî wisa ye. Dikeve xizmeta bazirgana wê demê bi tesîr Xetîceyê. Çend caran sefera Mekke Şamê dike. Di seferek xwe de li ser rê li bajarê navdar ê Romayê Bosrayê ji rahibê Nastûrî Bahîra gelekî agahiyan digre. Di wê demê de rahibê Nastûrî têra xwe bi tesîr in. Koma herî girîng a pêşketinên îdeolojîk in. Şam di dema xwe de bajareke girîng ê çand û bazirganiyê ye. Bajarekî hînker e. Şêweyeke welê ya avahiya wî ya biyolojîk û fizîkî heye ku di ketina çolê de weke devê deriyê cenetê be. Mekke jî bajarekî girîng ê bazirganiyê ye. Bajareke ku bazirganiyê ew derxistiye holê. Di pozîsyoneke welê de ye ku mîna metrepola Şam Derya Sor û wêdetir be. Li bajêr gelek dîn hene û çanda pagan têra xwe heye. Bi navê Henîf û Sabiînan ên propagandaya dînên yekxwedayî jî dikin kêm nînin. Bi kurtî bajar bi mal, çand, dîn û xwedayan mişt bûye di ser re diçe. Xizantiya Muhemed û têkiliya wî ya bi Xetîceyê re bi zewacê bi encam dibe û ev yek girîng e. Bi vê zewacê re ji çînekê derbasî çîneke din bûye. Bi vî awayî Muhemed xwe digihîne pozîsyona bûrjûwaya navîn. Bêguman wê encamên vê jî bibûna. Zarokên wî çêdibin. Her ku mezin dibe û pêş de diçe, bi milên din ên Qureyşiyan re nakokiya wî zêde dibe. Milên din ên Qureyşiyan di pozîsyona arîstokrasiya eşîran de ne. Rê nadin ku Muhemed zêdetir pêş de biçe û her roj kelemê nû derdixin pêşiya wî. Ev şerekî cidî yê çînî ye. Di nava heman eşîrê de diqewime, pêş dikeve. Wê wextê xisûsa girîng a divê were tespîtkirin ev e, Çalakiyên pêşî yên Muhemed bi qasî ku di nava heman eşîrê de biqewimin xwedî wesfekî çînî ne. Muhemed şervanekî çînî ye, lê kîjan çîn? Pir eşkere ye çîna navîn a bazirgan ku ew bi xwe jî di navê de bi cih bûye. 100% Xetîce û Muhemed ji çîna bazirgan a li Mekkeyê li ber derketinê ye bi rola pêşengiyê radibin. Hêza li hemberî wî kî ye? Arîstokrasiya eşîran a kevneşopiyê ye. Ew bi xwe jî ji bazirganiyê rantê bi dest dixin. Lê rola wan a bingehîm bi desthilatdariya polîtîk re têkildar e. Konfederasyoneke eşîran a di rengê embriyoya dewleta li ber zayînê de heye ku şêweyê rêveberiya Mekkeyê be. Sîstema koledar berfireh belav bûye, koletiya jinan a hûr û kûr bûye, zarokên keç ew çend bêqîmet bûne ku wan bi saxî dixin bin erdê û ev hemû karektera koledar a rêveberiya arîstokrasiyê eşkere nîşan didin. Her wiha hebûna sê pûtên mezin li Pentaona Mekkeyê nîşan dide ku xwedayetiya sêber a di sîstema şaristaniya kevneşopiyê de milê xwe yê Mekkeyê jî çêkiriye. Ev xisûs karektera rêveberiyê ya rêûresmî, hiyerarşîk û sumerîk nîşan dide. Arîstokrasî weke dînê fermî bi paganîzmê radibe û ev jî ji me re têra xwe rave dike ka çima Muhemed ev çend dijwar antî-pûtperest e, antî-paganîst e. Ez divê bi girîngî diyar bikim ku di her dema dîrokê de şerên çînî û pevçûnên din ên civakî berê pêşî di cîhana têgînan de nexasim jî di navbera îdeolojiyên fermî û yên ne fermî de diqewimin. Rastiya wan a civakî ya madî dihêle ku ew xwe bi çanda manewî îfade bikin û pêşde bin. Şerên mîtolojîk û dînî, şerên felsefeyê ji Sumerê heta bi şaristaniya Grek weke şêweyên îfadeyê ne ku şerên di çanda madî de hatine bikaranîn. Neçar bûn bikar bînin. Ji ber ku wekî din têkoşîn nedibû. Avahiya madî bi avahiya madî re şer nake. Ji ber ku lodeka alavên bê îfade û bê can in. Li ser wan bi tenê mirovên bi can, çalakî û gotinên wan dikarin şer bikin. Di pêwendiya hevpar a navbera her duyan de ya girîng ew e ku mirov rast tespît bike formatên maneyê yên çanda manewî, diyardeyên kîjan çanda madî bi kîjan mekanîzma yan jî avahiyan nîşan dide heta pêk tîne. Wê wextê mirov dikare şerê li Mekkeyê bi îfadeyeke zanistî wiha bîne ziman, Di navbera arîstokrasiya jor a paganîst, hişk, kevneşop û bazirganê nû yê Çîna Navîn de bi heman hişkiya îdeolojîk her diçe çalakiyek vediguhere pevçûnê yan jî şer diqewime. Li gorî rêzê destnîşankirina herikîna bûyeran wezîfeya van rêzikan nîne. Ya girîng ew e ku mirov cewherê rastiya di binî de bibîne. Ez hîç gumanê jê nakim ku cewherê di binê şer de Ev bedena tazî ya rastiyê ye. Di dema Mekkeyê de şerê îdeolojîk tê meşandin. Brahîm jî şerekî bi vî rengî di dema Urfayê de kiribû. Bi koçberî û hîcretê bi encam bûye. Şerê wî jî gavavêtineke çîna bazirgan bû. Şerê Mûsa li bajarê Fîrewn kir jî di dema xwe ya pêşî de îdeolojîk ango têgînî û manedarî bû. Encam dîsa gavavêtin bû. Qebîleya berê bi heywanxwedîkirin û bazirganiyê re mijûl dibû, bi rewşa xwe ya mezinbûyî gaveke mezin davêje. Gavavêtina Îsa cuda ye. Bi kêmî, berxwedan û gavavêtinên di sê salên pêşî de tevahiya civakên derketine derveyî sîstemê û hatine îzolekirin ji bo bibin cemaeteke nû ya civakî şer kirine. Ev gavavêtinên gerdûnî ne. Gavavêtina Muhemed gavavêtineke zelal a çîna navîn a bazirgan e. Dema Medîneyê pêkhatina peyman û sozgirêdana vê ya siyasî û civakî îfade dike. Ango peymana nû pêşnûmeya dewleteke nû ye. Ji bo li bajarê biçûk dewleteke mezin derkeve holê, çalakiyên eskerî û siyasî yên li derdora deh salan têrê kirine. Ji vir û pê ve şer û pirsgirêkên bi awayekî bi lez belavbûna di nava zeman û mekan de ne. Li vir nuqteyeke girîng a divê mirov lê serwext bibe ew e ku divê mirov karibe wan li ber wekheviyên wan ên dîrokî bigire. Di serî de dewleta Asûr li Rojhilata Navîn dewletên bazirganî kirine bingehê xwe hatine avakirin. Ji xwe di avakirina her dewletê de yekdestdariya bazirganiyê weke blokê 100% cih û destê xwe heye. Yekdestdariya dewletê nebe dewlet jî nabe. Divê mirov ti carî ji hişê xwe dernexîne ku aliyekî dewletê bi giranî ji yekdestdariya bazirganiyê pêk tê. Cudahiya Muhemed di Peymana Medîneyê de ew e ku cara pêşî karîbû qebîleyên ereban ê mîna li ser êgir bin û destê bi hêz ê şaristaniyê hê bi wan nebûbû bi awayekî serketî bike hevparê vê peymanê. Ya Muhemed dike bi tenê ew e ku karîbû ji qebîletiya ereb dewletê biafirîne. Dewletbûyîn ango di sê qadan de bi lez pêkhatina yekdestdariyê bû cotkarî, pîşesazî, zenaet û bazirganî. Di civaka Rojhilata Navîn de bingehê van her sê qadan beriya derketina holê ya Stenbolê bi 3500 salan wêdetir diçe û desteserkirin û talana mayeyên civakî ji aliyê van her sê qadan ve îmkaneke mezin a madî ye. Bi awayekî herî lezgîn pê digihîjin kapîtal û sermayeyeke weke dêwan. Li Erebistana her çûye bûye çol, qebîleyên bi hezarên salan li sînorê birçîbûnê jiyane wexta bêhna van her sê qadan kirin têrê dikir ku şerekî weke dînan bikin. Hostetiya mezin a Muhemed ew e ku karîbûye sê şaristaniyên mezin ên li dora qebîleyan ango şaristaniya Sasanî, Bîzans û Hebeşistanê bibîne, pê bihise û fêm bike ka çawa bi hezarên salan qebîleyên Ereb ên li Erebistanê ji çar aliyan ve dorteng û tengav kirine. Aliyekî hê girîngtir ê hostetiya wî ew e ku rastiya madî bi vegotineke dînî ya muhteşem veguherand rastiyeke manewî ango Îslamê û di bin vî navî de komên qebîleyan bi heman hostetiyê xistiye nava çalakiyê ango dan şerkirinê. Bi pêşkêşkirina bêhna manewî ya yekdestdariyê qebîle serxweş û bi coş kirin, enerjiya ji vê hatî herikî qadên şaristaniya navendî û derket ser dika dîrokê û ev jî şerê îslamî ye. Bi halan, bi şûr, bi xwîn, bi îman û bi xenîmetê. Ez ji bo şervaniya qebîleyên ereb biçûk bixînim van têgînan bi kar naynim. Li gorî min hewce ye ez li vir. cihêbûneke cidî bikim. Xizanên qebîleyan bi rastî ji îdeolojiya li ser navê Îslamê hatibû tertîbkirin bawer dikirin, baweriya wan pê hatibû anîn. Gelekî bawer dikirin ku ew şerekî gelekî pîroz dimeşînin. Bi qasî misqalê zerre şik û guman nedikirin ku ew di rêya Xwedê de şer dikin. Lê mirov nikare heman tiştî ji bo tevahiya qedemeya arîstokrasiya qebîleyan û fermandaran bibêje. Piraniya van kesan hê Muhemed sax li heyatê bû bêhna yekdestdariyê kiribûn û dizanîbûn ku gotinên li ser Allah galgalên zêde ne yan jî propaganda ye. Jixwe van kesan dewleta nû di demeke pir kin de ango em dema çar xelîfeyan jî bihesibînin li derdora 20 salan xanedaniya Emewiyan kirin destê xwe. Em divê hinekî li vir bisekinin. Allahê Muhemed tiştekî çawa ye? Gelo têgîn e yan jî rastî ye? Şaristaniya Ewropayê bersiva vê pirsa dawiyê têra xwe guftûgo kir û li ser vî hîmî karîbû bibe hegemonê dinyayê. Ji lewra pir bi derengî be jî kesên bi Îslamê re eleqedar dibin pêwîst e ku vê pirsê heta dawiyê guftûgo bikin û li cem xwe wê hêzê bibînin ku li bersiva wê bigerin, naxwe wekî din rêyeke wan a derketin û gavavêtinê hema hema nîne. Eger hebe jî ew rêya bi tevahî redkirina Îslamê ye, ji ber ku ev jî pir mimkun xuya nake û nabe, ji pêşdebirin û dayîna bersivê wêdetir ti rê namîne. Di etîmolojiya semîtîk de Allah weke nav rabihuriyek xwe ya gelekî kevn heye û ji koka el tê. Min berê behsa wê kiribû ku bi maneya bilindahî û meznahiyê tê. Ji bo têgîna Xwedayê mucered ê giştî yê qebîleyên semîtîk xwedî hevmane ye. Tê texmînkirin ku bi rêya qebîleyên Îbranî ji komên Ken'anî yên semîtîk hatiye girtin. Di Tewratê de Allah û paşê Reb, di Xrîstiyantê de Bav, Kur, Ruhê Pîroz bi derketina Muhemed xwe digihîne Allah. Koka têgînê ya peyvê eşkere ye. Ez ê nekevim teolojiyê. Min berê jî destpêkeke biçûk kiribû. Ez dikarim vê jî lê zêde bikim. Têgîna Muhemed û Allah bi tevayî hêmanên madî û manewî yên çanda civakî bi semboleke nasnameyî tedarik dikin. Maneya civakê jî rave kiriye. Muhemed bi xwe jî wexta tevahiya civakê digot, mabesta wî ji wê civaka nû ya pêk dihat an jî dihat avakirin, civaka Medîneyê ango civaka Îslamî bû. Allah bi maneya enerjî û ruhê hêmanên madî û manewî yên tevahiya vê civakê dihat bikaranîn. Civaka pêk tê, civaka Allah e. Muhemed têgînê hê berfirehtir dike. Li ser her tişta hatiye, hatî û wê bê weke hêmanê afirîner ferz dike. Li vir bi temamî metafizîkeke dişibe ya Hegel heye. Xwedayê Îbraniyan hê bi sînor bû. Li cem Grekan, Demiurg bi tenê di tiştên heyî de bi rola mîmariyê radibû. Afirîner nebû. Guftûgoya li ser afirîneriyê jî şaş tê kirin. Afirîneriya li cem Muhemed afirîneriyeke bi maneya çor nîne. Xwedayên di Penteona Sumer de bi awayekî eşkere berpirsên asta jora dewleta nû nîşan dikirin. Tertîbkirin besît û bi tesîr bû. Ji bo asta çandî ya manewî ya wê demê tertîbeke bi vî rengî têra xwe dikarî û bide bawerkirin û rewakirin. Lê ji bo zîhniyeta civakî û çanda manewî ya dema Muhemed tertîbeke çor a xwedayan têra rewakirineke bi vî rengî nedikir. Ji xwe pûtên li Kabeyê yên vê tertîbê tînin hişê mirovan ne bi tenê weke Birahîm şikandine, belê bi tevahî tasfiye kirine û perestina ji bo wan jî weke gunehê herî mezin hesibandiye. Cezayê wan li vê dinyayê mirin, li dinya din jî cehenema ebedî bû. Xwedayê nû, ango Allah, Penteona ji Sumer û Misriyan ve dewam dikir, bi tevahî betal û qedexe dikir û bi vî awayî jî yek ji şoreşên herî mezin ê manewî kir. Beriya her tiştî şoreşeke xwedayî mewzûbehs e. Bi vê civakê çi bi dest xist, çi wenda kir? Ev pirseke din e ku bi ya min guftûgokirina wê gelekî girîng e. Eger têkiliya pirxwedayetiyê bi civaka piranî û demokrasiyê re û têkiliya civaka yekxwedayî bi dîktatoriya monarşîk re li ber hev were girtin, guftûgoyeke li ser vî hîmî were kirin dikare encamên gelekî girîng derxe holê. Lê dîsa jî têgîna Allah a Muhemed mirov bişibîne têgîna îdeya îdeyan a Eflatûn û enteleciya Arîsto bi ya min hê rastir e. Mirov asta zanistiya roja me ya îro li ber çavan bigire, weke têgîna antîmadde li gerdûnê û têgîna enerjiyê ya baştir tê fêmkirin bifikire di cîh de ye. Ev beş bi wezifkirina Allah bersiva gerdûna li derveyî mirov tê dayîn. Peyva Allah weke îfadeya top yekûn a nasnameya civakî ji bo Muhemed 100% vê bersivê dide. Bi vê. Ez hez dikim vê bibêjim. Li ser navê Allah çalakî, têgîn an jî propagandayeke tewş û pûç nîne. Bi rastî maneya wê îfadeyeke pratîkeke berfireh e. Nexasim wexta xwezaya civakî mewzûbehs be, li ser navê Allah çalakî 100% têkoşîna civakî îfade dike. Ez hîç şik û gumanê jê nakim ku Muhammed jî têgîn bi vê maneyê bikaraniye. Ji vê jî girîngtir, ez bawer nakim ku armanca wî ya bingehîn li Rojhilata Navîn fetihkirina yekdestdariyên karê ye, têkoşîna wî ya civakî sosyal demokratiyeke tîpîk a çîna navîn bû an jî bi awayê ez hewl didim bikar bînim, Têkoşîna wî têkoşîna komara demokratîk e ku civaka demokratîk jî digire nava xwe. Ti îşaret nînin ku nîşan bidin Muhammed dixwaze qiraltiyek nû ava bike. Dîsa ti îşaret peyda nabin ku nîşan bidin dixwaze xanedaniyekê ava bike. Eger bixwesta hêza wî têra vê dikir. Bixwesta ji serî ve dikarîbû li pêşiya muessesa xelîfetiyê jî bibûya asteng. Em helwesta wî ya li mizgefta pêşî ya Medîneyê şîrove bikin. Bi temamî pirsgirêkên civakî têne guftûgokirin. Ev xisûseke gelekî zelal e. Ji cemaetê her kes radibe, heta bêyî ku ji cihê xwe rabin di derbarê mijarên bingehîn ên civakê de fikrên xwe beyan dikin, hesab dipirsin. Tevlîbûn, pêkhatin û meşandina civînan 100% demokratîk e. Ji jin û koleyan, ji her qewm û koma etnîk dikarin tevlî bin, dikarin mafê axaftinê werbigirin. Mînak Bîlalê Hebeşî koleyekî reşikê Efrîkayî ye. Selmanê Farisî sehabeyekî bi koka xwe Fars e. Jin bi mêran re nimêja hevpar jî dikin. Eşkere ye ku di destpêkê de, di derketinê de şovenîzma qewm û cinsiyetê nîne. Dîsa cihêkariya di navbera çîn û qebîleyan de nîne. Tevlîbûna demokratîk a di derketina Îslamê de rastiyek e ku guftûgo li ser nayê kirin. Her wiha di civînên pêşî yên mizgeftê de rêveber û fermandarên muhtemel têne diyarkirin. Ji bo rakirina bêedaletiyan gelek biryar têne dayîn. Mijara xenîmetê jî mirov dikare wisa şîrove bike. Eger neyên veguherandinî, talan û îstismara şexsî mirov dikare bi hêsanî îdia bike ku gelemperîkirina yekdestdariyan pêngaveke demokratîk û adil e. Mirov dikare diyar bike ku ev her du mijar bi tenê jî eşkere nîşan didin ku îslamiyeta di dema hilatinê de ye li demokrasî û edaleta civakî vekiriye. Ji xwe ev tevlîbûna demokratîk nebûya, ne mimkun bû ku ev çend qebîle, xizan û hêmanên çîna navîn biketene nava tevgerê. Rêxistiniya Muhammed li ser hîmê zorê nebû, rêxistiniyek bû ku li ser navê eşqa Allah dihat pêşdebirin. Şerê wî jî her wisa bû. Eşkere ye ku şoreşeke berfireh a îdeolojîk, civakî, ekonomîk û siyasî hatiye meşandin. Ez bi vî şêwazî meşandina şoreşê ya Muhammed gelekî hêja dibînim. Pîvanên şorişgeriya rastî nîşan dide. Hûnandina îdeolojiya şoreşê têkûz datîne û dikare vê yekê li her asta civakê bi saxlemî belav bike, wexta vê dike di asta eşqê de bi serwextî û baweriyê dimeşîne. Ya ez bi cewherî ji rastiya Muhammed fêm dikim ev e. Jê pê ve jî bi gotina gelîrî galgalên tewş in. Şêweyên zikr û îbadetê jî heta ev cewher nebin ji galgal û tevgerên tewş û pûç wêdetir ti maneyê îfade nakin. Hinek xisûs hene ku wexta Muhammed bi xwe jî kiriye dudilî bûye û ev xisûs li rexneyê vekirîne. Ya pêşî piştî şerê Xendeqê ji ber hevkariya wan a bi Mekkeyiyan re kuştina mêrên qebîleya Cihû ya Benî Qureyze ye. Cihû vê mijarê weke ceribandina qirkirina pêşî şîrove dikin. Di vir de bi tevahî cihû mewzûbehs nînin mêrên gihîştîne. Di şerekî heyatî de bi aliyê dijber re hevkarî heye. Li gorî min ev çalakiya kuştinê sînorê xwe derbas kiriye û aliyekî neyînî yê Îslamê ye ku paşê gelekî tê îstismarkirin. Ya duduyan, helwesta dudul a berê li hemberî xwedatiyên Lat, Menat û Uzzayê şûna xwe ji înkar û qedexekirineke radîkal re dihêle û ev jî ji ber ku di cîhana îslamî de paşê wê rê li ber rejîma siltantiyê ya tofanê rake veke zêde çûye. Têgîna xwedayekî nermtir bi qasî xiristiyantiyê nebe jî dikarîbû ji bo pêşketina cîhana îslamê bi piraniyê gelekî kêrhatî bûya. Mirov rexneyên bi heman rengî dikare zêde bike û pêş de bibe. Ya girîng ew e ku divê mirov zanibe Îslam yek ji tevgerên mezin ên rexneyê ye û her çend bi derengî be jî divê mirov karibe vê sîleha rexneyan di çareserkirina pirsgirêkên bingehîn de bi kar bîne. Ji ber ku mijara me rê nade ez ê nikaribim di derbarê 99 sifetên Allah de şîroveyê bikim. Lê dîsa jî divê berê pêşî ez bibêjim ku ev 99 sifet bi xwe jî bernameya veguherîna civakî ya herî hêja ye. Ez divê diyar bikim ku hîç gumana min nîne Allah û 99 sifetên wî 100% bi qasî ku bernameyeke mezin a demdirêj in, ji bo pêdiviyên rojane yê demkurt jî bernameyeke civakî di nava xwe de dihewînin. Dîsa ez hîç gumanê jê nakim ku 100% maneya wan a li cem Muhammed jî bi vî awayî bûye. Ya mirov pê dêşe û cihê xemê ye, li pêş şexsiyeteke dîrokî ya mîna Muhammed ji xayînên herî rezîl bigirin heta bi her cure kesayetên munafiq û dirû yên sefîl û sefîh karîbûn sextekariyên xwe yên mezin di bin navê îslamiyetê de heta roja me ya îro bînin. Ya trajîk e û divê 100% muammeya wê bê çareserkirin ev hadîse ye, ev bûyer e. Ji vir û şûn ve em ê hewl bidin moment û fenomenên girîng ên îslamî rêz bikin û manedar bikin. Yek, Dema çar xelîfeyan bi berhevkirina ayetên Qur'anê û hedîsan û bi lezeke mezin meşandina tevgerên fethê xwe dide hiskirin. Hê derzeke ciddî di Îslamê de çênebûye. Arîstokrasiya kevin a Mekkeyê hê di wê hêzê de nîne ku pêngava xwe ya dijî şoreşê pêk bîne. Beriya her tiştî tê guftûgokirin ka Elî çima nebûye xelîfe. Ev guftûgo wê her biçe mezin bibe. Hê jî ti şop û îşaretên siltantiyê xuya nakin. Demeke nêzî demokrasî û komarê heye. Heta bi salên 650 piştî zayînê Bîzansî avêtin pişt Torosan, xanedaniya Sasaniyan bi dawî bû, împaratorî hilweşiya. Osman û Elî têne kuştin, arîstokrasiya Qureyş di şexsê Muawiye de bi tenê tola xwe ji Îslama şoreşger nehiland, rejîma saltanata navenda wê Şam jî bi lez ava kir. Ji mirov wer tê xanedan û pêşengiya bandor a împaratoriya Sasanî guheriye û dewam dike. Ji xwe bürokrasiya nû ji bürokrasiya kevn a Îranê pêkanîne. Îslam weke nav xuya dike û tê parastin lê di cewherê xwe de xiyaneteke mezin lê hatiye kirin. Di sala 681 piştî zayînê de endamên malbata Muhammed ên mayî di şexsê Husên de bi komkujiya Kerbela ya trajîk bêyî ku rehmê li jin û zarokan bikin tev kuştin û bi vî awayî tevgereke tolhildanê ya dilêşane temam bû. Ji vir û şûn ve ya li pê hatî ne Îslam, dij Îslam e. Mijara dij Îslamê heta bi awayekî eşkere neyê şîrovekirin, tevahiya dîrokê ti tevgera civakî ya li ser navê Îslamê hatiye kirin û meşandin wê maneyeke rast a şîroveyê nebe. Li ser navê Îslamê gelek rêûresm û terîqet çêbûne hatine avakirin. Heta li ser navê Ehlî Beytê, Elewîtî û Şîatî hatine avakirin. Lê ev hemû wê nikaribin dijî Îslama serdest ji cihê wê bikin. Ya rastî dijî Îslam tevgereke li Rojhilata Navîn bi ser sîstema şaristaniya navendî ya kevneşopiyê ve dibe. Bi vî awayî Îslama şorişger, demokratîk û bi temamî dewletnebûyî ya weke komareke civakî ye, pêşî xiyanet bi nirxên wê yên bingehîn re tê kirin û weke kêliyeke nû wê dikin yek ji fenomenên şaristaniya kevneşopiyê ya 3500 salî. Abbasî wê weke yek ji rawestgehên girîng ên dijî Îslamê bi roleke girîng rabin. Bi qasî xanedaniya Emewiyan nebe jî wê dijî Îslamê li Rojhilata Navîn bikin hêza herî mezin a hegemonîk. Xanedaniya di dema 750 1250 piştî zayînê de pêk hat bi awayekî mîna Babîla nû ye. Bexda wê di sala 760 piştî zayînê de weke Babîla nû û paytextê bihata avakirin. Di vê demê de tevgereke felsefe û teolojiya Îslamî ya destpêkirî lê bi temamî negihîştî encamê heye. Guftûgo li ser aqilê azad hatiye kirin. El-Kindî, Farabî, İbnî Razî, Cabîr, İbnî Sîna û İbnî Ruşd girîng in. Guftûgoyên felsefeyê di dema xwe de li derdora salên 800 1200 gelekî li pêşiya Ewropayê ne. Di pêşketinên zanistî de jî li pêş in. Dawiya sedsala dozdemîn çi di dîroka şaristaniya hegemonîk a Rojhilata Navîn de, çi jî li gorî ku Îslam navê vê hegemonya dawî bû, qonaxeke krîtîk e. Çarenûsa Rojhilata Navîn û Îslamê pê ve girêdayî ye ka gelo ew ê vê qonaxê bi awayekî serketî derbas bikin yan na. Di dîroka Îslamê de mirov dema heta vê qonaxê dikare weke Îslama Ereb binirxîne. Îslama Ereb ne Îslama şorişger, dijî Îslamê temsîl dike. Di rêxistinkirina arîstokrasiya qebîleyan weke hêza şaristaniyê û avakirina hegemonya herêmî de bi ser ketiye. Ev navê din ê Îslamê, Îslama Sunnî ye. Îslama Sunnî ji aliyê etîmolojîk ve maneya xwe Îslama rastgir, rêûresm û arîstokratîk e. Di dîroka xirîstiyantiyê de Romaya Rojhilat piştî 300 salan xirîstiyantî weke îdeolojiya fermî qebûl kir û ev rewşa îslama sunnî vê mînakê bi bîra mirov dixe. Di vir de cudahiya îslamê ew e ku vê pêvajoyê bi lez bi cih tîne. Ne di nava 300 salan de lê di nava demeke kin a bi qasî 30 salî de pêk tîne. Bi şaristaniyê re yekbûyîn bi awayekî xwezayî bêyî dabeşbûneke radîkal pêk nayê. Mîna ku di xirîstiyantiyê de pêk hat, ev pêvajo di îslamê de jî bi awayekî berfireh qewimî. Xizanên qebîleyan wê bibînin ku arîstokrasiya qebîleyên hêza desthilatdar in xiyanetê li wan dikin û wê di vê çarçoveyê de li dijî wan şerekî dijwar ê navxweyî bidin destpêkirin. Mînaka pêşî tevgera xariciyan e. Ev fraksiyoneke mezin û pêşî ye ku ji ber nakokiya di navbera Elî û Muawiye de nerazî ne, çalak dibe. Giş bedewî ne. Gelekî bi hêrs bûn, ji ber ku soz ji wan re hatibû dayîn û para xwe wernegirtibûn. Ji ber ku wan bi xwe şer dimeşand, lê belê beşê li pey xanedaniya arîstokrasiya jor nîmetên şer desteser kiribûn. Çalakiyên gelekî xwînrij tertîp kirin. Elî bû qurbana vê pêvajoyê. Ya rastî, xariciyan li dijî sê kesên şerê desthilatdariyê meşandin, ango li dijî Elî, Muawiye û Emr îbnul As reşkujî pîlan kirin. Ji van ji duduyan re li hev hat û xelas bûn. Tevgera xariciyan bi aliyê xwe yê li dijî şaristaniyê gelek balê dikişîne ser xwe. Ji ber ku gelekî têne reşkirin di derbarê wan de nirxandineke objektîv nehatiye kirin. Eşkere ye ku beşên herî kedkar û xizan temsîl kirine. Mirov dikare bibêje dilê wan razî nebûye ew demokrasiya destpêkê û tevlîbûna di derketina îslamê de hebû ji dest biçe û di îslamê de desthilatdarî serdest bibe û ber bi dewletbûnê ve biçe. Ji ber van sedeman jî çalakiyên xwe pîlan kirine. Di nava îslamê de ji ber ku nîşaneya herî hêja ya xwe li hev rakişandina demokrasî û desthilatdariyê ye, girîngiya xwe ya dîrokî gelekî mezin e. Çawa ku di dîrokê de gelek mînakên wê têne dîtin, mehrûmbûna ji rêbertiya rêxistinî û îdeolojîk hişt ku birizin û pê re di nava çerxên hêzên desthilatdariyê de bihelin. Malbata Muhemed a jê re Ehlî Beyt tê gotin, piştî felaketa li Kerbelayê careke din nikare pişta xwe rast bike. Tevgera 12 îmaman, tevgerên Simaîlî û Fatimiyan tevî ku li ser navê malbatê rabûn jî nikarîbûn Îslama Sunnî ji desthilatdariyê bikin. Ev ekola hewl da zêdetir li Îran, Anatolya û Bakurê Efrîkayê bi hêz bibe, her çend hin dewletên temenkurt ava kirin jî ji temsîlkirina Îslama şorişger dûr bû. Di serê sedsala şazdemîn de şaxên wê yên Îranê di bin navê Şîa de karîbûn bibin hêza fermî ya şaristaniyê. Dewleta Fatimî ya li Bakurê Efrîkayê hat avakirin, ji bo dewleta Îslamê û Ehlî Beytê jî ji rêderketineke rast kiribû. Xizanan Elewîtî û yên din ên wekî wan Karmatî, Murebîtûn û Hesen Sebahî zêdetir weke berxwedanên radîkal li dijî desthilatdariyan hebûna xwe dewam kirin. Du du, bi awayekî bingehîn a xanedaniyên Emewî û Ebasiyan kir ew bû, arîstokrasiya qebîleyên Erebistanê kirin desthilatdar û hejmareke dewlet ava kirin, bi vî awayî jî bi rola xwe ya dîrokî rabûne. Bi vê riyê enerjiya hundir a sîstema qebîleyên xwedî rêûresmeke hezarê salan mêtine. Ji vê şûn ve erebên mayî weke kategoriyeke dîrokî bi navê erebên bedewî ji nû ve dibin xwedî mane. Mirov dikare van qebîleyên derbasî Îslamê bûne û weke beşên civakî yên xizan ên bicîhbûyî û yên nîvbicîhbûyî bide naskirin. Çawa ku dibin misilman heman dabeşbûnê mirov li cem tirk û tirkmenan li cem kurd û kurmancan jî dibîne. Ev dabeşbûn ji hevcihêbûneke girîng a civakî û li Rojhilata Navîn tevgereke ciddî ya çînî ye. Bi giştî li dijî arîstokrasiya qebîleyan a dibe desthilatdar, muxalif dimînin û weke perdeyeke îdeolojîk Îslama şorişger di serî de jî weke elewîtiyê wê hewl bidin bi rêya gelek mezheb û terîqetan hebûn û jiyana xwe dewam bikin. Erebtiya Sunnî weke dijî Îslamê karîbû ereban ji komên qebîleyan ên belavbûyî bigihîne qewmekî weke qewmê Necîb ango qewmekî weke esilzade were bilêvkirin. Qebîlegiriyeke şoven û hegomen jî timî bi xwe re hilgirt. Bi awayekî protofaşîzma îslamgiriyê bû. Di roja me ya îro de hêzên radîkal ên îslamiya rastgir vê rastiyê piştrast dikin. Di xirîstiyantî û mûsewîtiyê de bûyerên bi heman rengî her qewimîn û pêk hatin. Îslama ereb kengî yekdestdariya siyasî ya şaristaniyê kir destê xwe, bi alternatîfên dîrokî re rû bi rû bû. Alternatîfa yekemîn fetihkariya eskerî bû. Ev fetihkarî bi çavê xenîmetê li danehevên civakî dinere û ji lewra jî desteser dike. Di vê demê de di civaka Rojhilata Navîn de têra xwe mijarên xenîmetê hene. Ji xirîstiyan û mûsewiyan tevî beşên din ên ji wan re kafir dihate gotin, li gorî rêzê cizye û zêde xokî dihat stendin, di dema şeran de jî bi awayekî talanê serî li xenîmetê dan, ango danehevên civakî desteser dikirin. Bacên ji gelên misilman dihatin stendin bi sîstema eşar ve girêdayî bû. Berhemê zêde yan jî hatinên salene yên weke berhemê zêde ji wan ji dehan yek dihat girtin. Samîr Amîn her çiqasî bixwaze vê yekê weke xwekîvaniyek a kategoriyeke sîstemîk pêşkêş bike jî ev pir alternatîfeke manedar nîne. Bi giştî finasekî şaristaniyê ye. Alternatîfa duyemîn jî yekdestdariya bazirganiyê bû. Mirov dikare bibêje di vê mijarê de qonaxeke cidî hatiye bihurandin. Beşekî girîng ê eşrafên rêûresmê ji xwe berê bazirganî nas dikirin. Ji ber ku arîstokrasiya Mekkeyê li ser hîmê bazirganiyê pêk dihat, li Erebistanê ji bo yekdestdariya cotkariyê atmosfera jeobiyolojîk zêde derfet û îmkan nedidan. Ji ber karaktera çolê xwedîkirina heywanan jî pir bi sînor dihat kirin. Bazirganiya mesrefa dûr ango derfetên karê, bazirganî dikir yekdestdariyeke girîng a karê. Şam, Heleb, Basra, Qahîre, Taîf, Mekke, Qayrewan, Semerqend, Buxara, Xazne, Herat û bêguman paytext Bexda weke navendên nû û girîng ên bazirganiyê ketibûn dema xwe ya bilindbûn û mezinbûnê. Pir beriya Ewropayê şoreşeke bazirganî û bajarvaniyê bi awayekî pêşketî pêk dihat. Sedsalên heştemîn û dozdemîn piştî zayînê di heman demê de demên şoreşa bazirganî û bajara Îslamê ne. Di yekdestdariya cotkarî û pîşesaziyê de kar têra xwe ji nû ve nehatiye bi rêxistinkirin ango bi sînor maye. Heman pêngava şoreşê di cotkarî û pîşesaziyê de pêk nehatiye anîn. Nuqteya herî krîtîk ji bo Îslamê di vê mijarê de asê dibe. Çima pêngaveke berdar a pîşesazî û cotkariyê nehat avêtin? Di bingehê xwe de li Rojhilata Navîn di her du qadan de jî têra xwe derfet û îmkanên ketine ser hev hene. Çemê Nîl, Dîcle, Firat û Pêncavê bi serê xwe ji bo şoreşa cotkariyê av û erdên bi bereket pêşkêş dikirin. Di bingehê şaristaniya Sumer û Misrê de şoreşên pêşî yên cotkariyê hebûn. Her wiha şoreşa cotkariyê ya hezar salan a Neolotîkê jî hê li ser kar bû. Ango civakeke gelekî têkûz a gund û cotkariyê hebû. Zenaetkarî û pîşesazî bi dîroka bajêr ve têkildar xwediyê danehevên herî demdirêj ên dîrokê bûn. Li ser hîmê zanistî û felsefî yê hewce, nexasim di dema Ebasiyan de şoreşa nîv Ronesansê pêk anîbû. Eger bihata xwestin, wê şoreşeke pîşesazî û cotkariyê ya gelekî ji Ewropayê pêştedir pêk bihata. Sedema bingehîn a pêkneanîna vê şoreşê bi ya min divê mirov di şêwazê komkirina karê de bibîne û şîroveya herî rast ev e. Sîstem bêyî şoreşê di cotkarî û pîşesaziyê de bike bi rêbaza bazirganî û xenîmetê dikarîbû kareke mezin kom bike. Desthilatdarî û xenîmetên şer ango xûkîgirtin hê bêtir bal dikişandin ser xwe û berdar xuya dikirin. Hema bêje li derveyî Çînê tevahiya deverên şên û avabûyî yên dinyayê karîbûn bikin mijara xenîbet û bazirganiyê. Fetehkariya cîhanê derfet û îmkan didan vê yekê. Artêş û şer veguherîbûn çalakî, rêxistin û yekdestdariyên karê yên herî berdar. Lê li Ewropayê weke hêzên pêşeng ên şoreşa pîşesazî û cotkariyê, yekdestdarên Îngilistan û Hollandayê ji bo ji rewşa xwe ya tengavbûyî derkevin, çare di pêngavên pîşesazî û cotkariyê yên li pey hevkirî de dîtin. Di rewşeke bereva jî tiştekî dûrî aqilan nebû ku ji aliyê hêzên têne tengavkirin ve ji hev de bêne xistin û veguherin mitingehan. Yekdestdarên desthilatdar ên Rojhilata Navîn pirsgirêkeke wan a bi vî rengî tune bû. Hegemonya li her alî giraniya xwe ya wek hev hebû. Bi awayekî taybet li dijî vê hegemonyayê hêzên bi pey yekdestdariyeke karê bikevin jî zêde nînin. Qewmên Xiristiyan bi xwe niyetek wan ji bo vê hebûya jî ji ber Bîzansê şansa pêkhatina vê yekê tune bû. Ji xwe Îslamê jî pêşî li wan girtibû. Ji lewra hunerê artêş û şervaniyê weke yekdestdariya desthilatdariyê hê jî di wê rewşê de bû ku rola xwe weke amûrê herî girîng û têr ê karê dewam bike. Veguherandina civaka welatekî weke qada xenîmetê ji bo serketinekê têrê dikir. Çavkaniyên şerkeriyê jî weke guloka berfê her mezin dibûn. Naxwe wexta mirov şoreşa cotkarî û pîşesaziyê bi yekdestsariya eskerî û siyasî re bide ber hev, ji ber ku zêde karê nayne, pêş nakeve. Pêşneketina şoreşa cotkarî û pîşesaziyê dihêle şoreşa zanistiyê ango şoreşa hunerî û felsefî ya li pişta wê jî pêş nekevin. Bi ya min Rönesans, reform û rohnîbûna îslamî ji ber vê sedema bingehîn heta dawiyê nehat pêş de birin, pêk anîn. Mîneka ku bi dîroka xwe ya 400 salî re xiyanetê bike, derfet û îmkan dan ku hegemonya wê ji destê wê bikeve destê Ewropayê. Ev yek ji nêz ve têkiliya xwe bi zordayîna wê ya Xirîstiyan û Mûsewiyan heye. Xirîstiyan û Mûsewî di Ewropayê de asê kirin. Îslama Sunnî bi vî awayî wexta pêngava xwe ya herî mezin û dawî ya şaristaniya navendî ya Rojhilata Navîn pêk dianî, di heman demê de sedemên bingehîn ên ku wê hilweşîna wê bi xwe pêk baniya jî amade dikirin. Tevahiya hêzên îdeolojîk, ekonomîk, siyasî û eskerî yên di vê de cih digirin navê nasnameyî yê Îslama Sunnî ya fermî ne. Şaristaniya Îslamê û muxalefeta wê ya demokratîk a piştî sedsala dozdemîn ji bingehê xwe qewmiyeta ereb derxist û ket rengekî pir qewm. Di vê demê de zêdetir arîstokratên qebîleyên tirk bi roleke sereke radibin. Di vê pêvajoya girîng de ku heta roja me ya îro dewam dike, serûbinbûnên çînî û etnîkî çêdibin. Hê di dema Ewropiyan de şovenîzma Qureyş di bin navê qewmê Necîb de veguherî şovenîzma Ereb. Piştî xiyaneta çînî li dijî qebîle xizan û bedewiyan ya dijî Îslamê duyemîn xiyaneta herî mezin li ser bingehê qewmiyetê hatiye kirin. Ev mîrate wê piştre hê hiştir bibe nakokiyên qewm û çînî kûrtir bike. Di dijî Îslamê de piştî arîstokratiya Ereb di rêza duyemîn de giraniya arîstokrasiya qebîleyên Tirk tê. Berevacî yeqînan dema Selçûkiyan salên 1040, 1308 dema serdestiyeke tam a arîstokrasiya Tirk temsîl nake û ji vê dûr e. Tê zanîn ku ji ezbetên Tirkan gelek kom û kes hê ji dema derketina hûnan ber bi rojava ve ji ezbetên xwe qut bûne weke eskerên bi pereyan di îdareyên dewletên wê demê yên Bîzans û Ereban de wezîfe wergirtine. Ev rê û resim wê demê zêde heye. Bi vî awayî ji sedsalan nehemîn ve dest pê dikin dikevin xizmeta Ebasiyan jî û bektiya Selçûkiyan şêweyekî vê demê yê hinekî pêşketiye. Siltanên Ebasiyan li gorî berjewendiyên xwe weke prensîbeke stratejîk Selçûkî di ser Îran û Anatolya re wezîfedar dikirin. Navenda Seltanatiyê ji kontrola Bexdayê demeke dirêj û heta dawiya xanedaniya qut nebûye. Her çend qutbûnên fiîlî yên demkurt bibin jî weke îdeolojîk, siyasî û çandî bi hev re ne û dewama hev du ne. Sisê. Divê koka Tirkên Selçûkî ji aliyê arîstokrasiyê ve were lêkolîn û mijareke gelekî balkêş e. Selçûk Beg bi xwe di dawiya sedsala dehemîn de li bakur rojavayê Derya Hazarê bi dewleta Tirk a Yahûda Hazara re têkilîdanîna wî û heta bi îhtimaleke xurt yek ji wan kesan e ku tê de wezîfe girtiye. Mirov dikare ji navê çar kurên wî jî di vê rastiyê de derxe. Navên kurê wî ez şaş nebim Mîkaîl, Mûsa, Yûsif û Arslan in. Lê belê di dema xwe de kesekî welê ye ku karîbû heta bi sînorên Çînê hukm bike û ji bo di cîhana Îslamê de bi tesîr bibe xwe misilman nîşan daye yan jî hewcedariya bi misilmanbûnê îdrak kiriye. Têkiliya di navbera arîstokrasiya Tirk a li Rojhilata Navîn belav bûye û elîtên Cihûdê girîngiya xwe heta roja me ya îro diparêze û pirsgirêkeke dîrokî û rojane ye ku divê baş were lêkolînkirin. Nexasim encamên wê heta ji aliyê eskerî, ekonomîk û siyasî ve neyên eşkerekirin, wê zehmet be ku rastiyên dîrokî û rojane bi temamî bêne piştrastkirin û fêmkirin. Begên ezbetên Tirk heta bi dewleta Anatolya ya Selçûkî bi awayê hin xanedaniyan karîbûn li ser desthilatdariyên bicihbûyî bibin hukimran. Li Misirê Tolon Oğullarî, Îhşîtî, li Sûrî û Iraqê hin Atabektî, li Anatolya û Îranê jî bi awayê siltantiyên Selçûkî dewam kirine. Belavbûna begên ezbetên Tirk bi vî awayî li Rojhilata Navîn rê li ber du encamên girîng ên dîrokî vekirine. Yekemîn, piştî ereban statûya duyemîn qewmê serdest bi dest xistine. Stratejiya wan a bingehîn timî li ser desthilatdarî û dewletê bûye. Lê weke encama xwezayî ya vê ekolê tebeqeya jor di nava çanda ereb û fars de heliyaye. Pir eşkere xwedî li tirkîtiyê derneketine. Tirkîtî nixumandî û objektîf maye. Qurbanên dîrokî yên wesfê vê rejîma siltantiya Ereb û Tirkan, Ermenî, Asûrî, Grek û hinekî jî Kurd bûn. Çawa ku me berê jî behs kiribû, Ermenî, Asûrî û Grek weke qewmên zû bûne Xiristiyan xwe ji nû ve ava kirine. Xiristiyantî ji bo her sê gelan bi awayekî proto-milletgirî ye. Ya rastî di dema xwe de milletgirî bû. Divê mirov vê ne weke neteweyî, milletgiriya qewmî bide naskirin, ji xwe ev hê rastir e. Xiristiyantî li ser vî bingehî hatibû qebûlkirin. Cudahiya xwe ji katolîktiya latîn jî di vê rastiyê de ye. Di destpêkê de bû sedem ku xwe zû bidin ser hev û mîna ku hişt zû xwe bigihînin netewebûyînê. Xirîstiyantî bi awayekî bi rola milletgiriyê rabûbû. Piştî reformê di serî de bakurê Ewropayê wê tevahiya gelên Ewropayê di pêvajoyeke bi heman rengî re derbas bûbûna. Xirîstiyantiya Rojhilat ev pêvajo pêşwext dabû destpêkirin. Li pey wê Îslam jî wê veguheriya proto-milletgiriyê û bi vê rê li ser gelên dîrokî wê kabûsek çêbûbûya. Ji ber ku di cildên berê de rola îdeolojiya qewma cihûyan hatiye nirxandin, di vê de wê neyê dubarekirin. Lê gelekî beriya qonaxa dewletdariya netewî weke di serdema destpêkê de di serdema navîn de jî hêmanên qebîletiyê yên di cewherê vê îdeolojiyê de bi awayekî berfireh bandora xwe nîşan dane. Encam ev bû di dema siltan û mîrîtiyên ereb û tirkan de yên ku hêza hegemonîk bi dorê kirin destê xwe, dîrok li ermenî, asûrî û helenan qelibî çerx kir. Hinekî jî li dijî kurd û farsan dîrokê çerxa xwe çep gerand. Gelên xirîstiyan û çanda wan heta roja me ya îro bi her rêbaza hatî ceribandin, hew nema li Rojhilata Navîn bi temamî bêne tesfiyekirin. Tesfiyekirina van çandên pêşketî yên serdema destpêkê û navîn, xiyaneta herî mezin a şaristaniya Rojhilata Navîn e ku bi gelan re kiriye. Di warê çandî de Rojhilata Navîn dibe çol, di roja me ya îro de ber bi krîz û întiharê ve gêr dibe. Di vê de rola vê trajediya dîrokî ya bi lanet diyarker e. Kurd weke gelên xirîstiyan ji aliyê fizîkî ve nehatin tesfiyekirin lê ji aliyê çandî ve ji wan xirabtir bi xiyanetekê re rû bi rû bûn. Kurd gelek in ku hê jî heta bi qirika xwe di nava vê xiyanetê de ne. Ez nikarim bibêjim nasname ji ber ku hê jî nehatine naskirin. Pir eşkere ye ku pirsgirêka ew ê xwe weke nasnameya azad çawa ava bikin wê di Rojhilata Navîn a sedsala 21ê de bibe pirsgirêka herî sereke. Ev dawiya trajîk a ku xirîstiyan nexasim li Anatolyayê pê re rû bi rû bûn, bi ya misilman û cihû li Spanyayê pê re rû bi rû bûn di warê zeman û şêwe de hema hema wek hev bûn. Gelek daneyên dîrokî hene ku nîşan didin weke bersiva dijber a tesfiyekirina misilman û cihûyan a qraltiyên xirîstiyan ên Spanyayê û Ewropaya Katolîk a li pişt wan, Xirîstiyanên Anatolyayê ji aliyê siltanên Osmanî, cihûyên banker û hevkarên bazirgan ve hatine tesfiyekirin. Li ser hîmê hevgirtinên weke heman pêvajoyê di berdêla tesfiyekirina cihû û tirkên misilman ên Balkanan de, xirîstiyanên li Anatolyayê ji ber mane, tesfiyekirina wan hema hema hatiye temamkirin. Cudahiya vê pêvajoyê ew e ku tesfiyekirin ji aliyê siltan û qraltiyan ve ne, ji aliyê elîtên derketine û çîna bûrjwa ya nûgihîştî ve pêk hatiye. Duyemîn encama mezin a dîrokî ya di plana çînî de pêk hatiye. Çawa ku bedewî û esilzadeyên ereb ji aliyê çînî ve ji hev qut bûn pêvajoyeke bi heman rengî di navbera begên ezbetên tirk û tebeqeyên xizanên ezbetan de pêk hat. Beg zêdetir weke tirk bi nasname bûn lê ezbetên li jêr xwe weke tirkmen dan naskirin. Tirkmen, tirkîtiya qebîlên li derveyî desthilatdariyê û misilmantiya sunî hatine hiştin îfade dike. Tirkmenên xwe kişandine herêmên çiyayî û bi heywanxwedîkirinê re mijûl dibin, her biçe wê bibin gundî û li ser erdê cîwar bibin. Tirkîtiya resen ji aliyê ziman û çandê ve tirkmen wê xwedî lê derkevin. Begên tirkan jî hema nema xwe bi esilzadeyên fars û ereb re yek bibînin û di nava çand û zimanê erebî û farisî de heliyan. Ji tirkmen dûr dikeve, bi guman nêzîk dibe, tim û tim pê re şer dike û ev yek di dîrokê de bi rola yek ji têkoşînên girîng ên Çînê radibe. Eşkere ye ku mîna ereban têkoşîneke dijwar a Çînî pêk tê. Îslama ku beg û siltanên tirk pêşengiya wê kirin, hewl hat dayîn heta bi sedsala bîstemîn bê navber were temsîlkirin. Heta bi Ewropaya Navîn bandora xwe nîşan da. Di çarçoveya modernîteya Ewropayê ya bilindbûyî de ji sedsala hevdemîn ve ket pêvajoya paşketinê. Ev paşdeçûn heta bi nava Anatolyayê dewam kir, di sala 1920 an de bi pêşengiya Mistefa Kemal hat rawestandin û bi Komara Tirkiyê bi encam bû. Komar di çarçoveya modernîteya desthilatdariya elîta Ewropayê de bi lihevkirina bi dewletên netewe yên Ewropayê û li ser hîmê qebûlkirina hegemonya Ewropayê pêk hatiye. Piştî Îslama Ereb û Tirkan, sêyemîn elîta desthilatdariya arîstokratîka girîng Farsên bi koka xwe Îranî pêk tînin. Li dijî rêwresma Îslama Sunnî ya Tirk û Ereb, muxalefeta Farisî-Îranî bi bawerî û îdeya dilsoziya bi rêwresma 12 îmaman û Ehlîbeytê ji Emewiyan timî di nava pêngavan de ye. Li dijî seltenatiya Emewî û Ebasî ya burokrasî tê de serdest bû, ji hundir û derve timî serhildan tertîb kirin û xwe ji vê paşve nedan. Tevî gelek ezmûnên desthilatdariyê yên herêmî di sala 1501 de Şîatî bi awayekî fermî weke mezheb hat îlan kirin û bi vê hewl dan nîzama kevn a Împaratoriya Îranê nû bikin. Ev împaratoriya bi pêşengiya Farisên Şîî û Azeriyên bi koka xwe Tirkmen hat pêkanîn, wê nexasim bi siltanên Tirkên Osmanî re tim û tim şer bike. Bi van şeran xwestin hegemonya li Rojhilata Navîn ji dest diçe ji nû ve bi dest bixin, lê van şeran her du hêz jî hilhilandin û peritandin, ji lewra jî vê yekê hişt ku hegemonya Ewropayê di navbera sedsalên şazdemîn û nozdemîn de bihêz bibe. Desthilatdariyên Şîa, Tevî ku pozîsyona xwe li dijî desthilatdariyên Sunnî digirtin jî, ya rast ew e ku mirov dikare wan weke şêweyekî din ê dij Îslamê bide naskirin û binav bike. Cudahiya wan bi tenê ew e, rêwresma Elewîtî û Ehlîbetê zêdetir îstismar dikin. Elewîtî heta ku weke antî-desthilatdarî, antî-şaristanî û şaristaniya demokratîk neyê temsîlkirin, li ser navê wê her cure pêkhatinên desthilatdariyê wê weke dij Îslamê bêne naskirin wê nikaribin xwe ji wê rizgar bikin. 4. Di dema Îslama Seltenat de weke gelekî çaremîn rola Kurdan zêde diyar nîne. Tê zanîn di qesran de bandora wan heye. Li qesrên Emewî, Ebbasî, Selçûqî û Osmanî û Îranî gelek bektî û mîrtiyên Kurdan têne temsîlkirin. Hem weke kes bi rolekê rabûne hem jî bektî kirine. Xanedaniya Eyûbî bi Selhedîn di dema sala 1168, 1250 de împaratoriyeke navenda wê Şam ava kiriye. Tevî ku bi koka xwe Kurd e, weke xanedanên Tirk ew jî bi rola Erebên esilsade rabûye û nikarîbûye xwe ji vê yekê bigire. Xanedanê Merwanî hukimdariyeke navenda wê Meya Fariqîn ango Silîva Farqîna îro ava kiriye salên 909, 1090. Paşê ji aliyê xanedaniyên Tirk ve hatiye tasfiyekirin. Gelek bektiyên bi vî rengî yên Kurdan çêbûne. Şerefxanên bi koka xwe Betlîsî heta bi salên 1560 hebûna xwe dewam kirine. Ji ber ku bektiyên Kurd zêdetir bi rêwresma Sunî ya Îslamê ve girêdayî bûn, li dijî Seltenata Sefawî ya Îranê bi pêşengiya Îdrîsî Betlîsî bi siltanên Osmanî re hev girtine. Bektiyên Kurd ên di nava sîstema seltenatiya Osmanî de xwedî otonomiya herî berfireh bûn, rewşa wan bi sedsala nozdemîn re xira dibe. Bi isyana Bedirxan Beg re qerta xwe ya dawî bikar aniye, firsend ji destê xwe berdan û winda kirin salên 1835, 1860. Piştî Began, şêxtiyên Kurdan her çend xwestin weke hevkartiyeke cuda ya desthilatdariyê salên 1826, 1926 bi tesîr bibin jî heman aqûbet bi serê wan de jî hat. Weke dewama her du şax û milan Barzanî û Talabanî ji aliyê arîstokratên qebîleyan di sedsala bîstemîn de li ser hîmê milletgiriya dînî û etnî xwe spartin têkiliyên bi hêzên hegemonîk ên kapîtalîst re û bi vî awayî bi ser ketin ku di nava Iraqa îro de xwe bigihînin statuya desthilatdariya herêmî. Li beramberî xizanên qebîleyên Ereb û Tirk, xizanên qebîleyên Kurd weke Kurmanc têne binavkirin. Ya rastî mirov dikare wisa bide naskirin. Kurmanc ji xizanbûna qebîleyan wêdetir, Kurdê têkiliya xwe bi qebîleyê re qutbûye, ji kesên koçer û gundî re tê gotin. Tebeqeya jêr e. Objektîf karîbûye Kurd bimîne. Ji xwe beşê Kurd ê hevkar ê tebeqeya jor, bi piranî bi elîtên neteweyê desthilatdar ê gelê xwe cih re, hinekî jî bi hêzên hegemonîk ên Dewletên Yekbûyên Amerîka û Ewropayê re di nava têkiliyê de ye. Ev Kurdê hevkar bi vê rewşa xwe li ser hîmê li derve hiştina Kurdê kedkar ê ji aliyê çandî ve bi awayekî hatiye qirkirin û weke civak belav bûye, hewl dide bijî. Ev rastî mohra xwe li têkoşîna neteweyî û çînî ya di diyardeya Kurd de dixe. 5. Piştî sedsala dozdemîn bi ser sîstema şaristaniya Îslamê de êrîşên Moxolan weke bahozekê radibin. Moxol weke Tirkan nebûn misilman û êrîşî Îslamê kirin, ji bilî Misirê jî her dever bi awayekî xeternak şikandin hilweşandin. Bi heman lezê bûn misilman û bûn hêza nû ya hegemonîk a sîstemê. Mirov dikare ji sedsalên sêzdemîn û çardemîn re bibêje sedsalên xanedaniya Moxolan. Li gorî dîroknasan hêzên îslamî yên Endulus û hêzên Moxolan eger bixwestana ji sedsala dozdemîn û pê ve di wê hêzê de bûn hê şaristaniya Ewropayê pêş neketî tasfiye bikirana. Bûyereke bi vî rengî neqewimiye û sedema bingehîn a vê yekê jî ji xwestin û nexwestinê wêdetir Ewropaya wê demê salên hezarî 1500î di wê rewşê de nîne ku di warê karê de dilê hêzên dagirker û mitingeran bibijînê xwe. Şansa wê ya herî mezin ew e ku li gorî şaristaniyên mezin Çîn û Rojhilata Navîn dewlemendiya xwe nîne pêşkêş bike. Naxwe yê Îslam rawestandiye ne Şarl Martel e ne jî parastineke bihêz û cidî ya li pêşiya dagirkeriya Moxolan e. Mirov dikare guftûgo bike ku Moxol ji bo Îslamê hêzeke hilweşîner bûn an jî xwîneke teze bûn. Mirov dikare xanedaniya Tîmûr weke dewamkerê Moxolan bibîne. Mohra xwe li sedsala pazdemîn xistine. Bermahiyên her du xanedaniyan karîbûn li Hindistanê Împaratoriya Babur a weke hêzeke hegemonîk heta nîvê sedsala hejdemîn dewam kir ava bikin. Dewleta Îslamê ya Endulus salên 711, 1492 ku ji xanedaniyên dawî yên Emewî bû, bi serketî bû ku ji rojava heta bi nava Ewropayê ve biçe. Lê weke xwevekişandina Osmanî li hemberî şaristaniya Ewropayê ya bilind bû, nekarîbû xwe ji tasfiyeyeke zû xilas bike. Serhatiya Îslamê ya li nîvgirava Îberê şêweyekî din ê trajediya Xirîstiyanên li Anatolyayê ye. Şaristaniya Îslamê ji sedsala dozdemîn heta bi serê sedsala nozdemîn di serî de qada bazirganî û çandî nirxê xwe yên erênî hemû bi dest Ewropayê ve berdan û di encama vê rewşê hemûyî de veguherî şaristaniyeke qalik a nava wê pûç. Kom û danehevên 5000 salî di nava 500 salan de hatin veguhestin. Ev cih û hêz guhertina şaristaniya navendî ya hegemonîk a 5000 salî veguherîna herî mezin a dîrokê ye. Dinya hê jî bi erdhejokên piştî vê veguherîna mezin dewam dikin diheje.